Bernama Geştyar dîsê em pêşberî we ne. Gera me nî Serhadê berdewam e. Em niha li ku ne? Em li Qersê ne, gundê Hecî Miho ne. Belê wek hûn divînin Qers sar û sermayê Serhed her vekirinekê de her gotinkê ez dibêjim wele ji ber ku hebkî te'dêl me dike serma. Îro hebkî tav heye xweş e, ro heye xweş e. Zêde ne sar e. Lê serê sibê yê tu vê nevê hîn serma ke yê. Ez bawer im em bigên nîro wan ew ê çêtir bibe, germa wê hebkî zêdetir bibe. Belê wek me got em li gundê Hecî Miho ne, gera me yê Serhedê berdewam e û niha em ê li gund bigerin û em ê mikrofona xwe dirêj ji gelê gund bikin û em ê rewşa wan pirsin. Tezîştim li van dera Xisti li min derd û kula Tezîştim li van dera Xisti li min derd û kula Xelq û alem bi min şa bû Gula te ma dilê min ra Xelq û alem bi min şa bû Gula te ma dilê min ra Ayle gulê ayle gulê Birîndarê te me gulê Ayle gulê ayle gulê Birîndarê te me gulê Derd giran e nayê gotinê Wez çi bikim li vê dinê Derd giran e nayê gotinê Wez çi bikim li vê dinê. Wey saet xweş. Li gundê Serhedê, çiyayê Serhedê derd giran e. Ji ber ku derd giran e vê sar û seqemê ahwa em tazî digerin. Agirê dilî wî giran e. Hela ji xwe min min e min xwe çawa girê daye lê ew agirê dilî wî giran e. Ji ber vî ya wî awa tena em bêjin potekî digere. Înşallah derdê te çareser bibe û tu bigê hezkiriya xwe. Înşallah. He baş e em divên saet xweş mala te ava spas ji bo ev strana te ji me re got keko. We re jî spas im xêr hatina vê derê dîsa carekê. Sax be mala va. Wele em gund têne em diçine cînara em konuşma dikin em hev gundî hev hez dikin durum gir rind e ço şukur gund rind e em gunda hez dikin em tê de mane kal pîr hemî tê de mane geş çûne. A Xwedê tevayî şêwan be. A şukur turum gir rind e, em gir rind e, qem gir rind e, lêzim gir rind e, wî jî rind be, porgo ma we jî rind be. Xwedê îşê dinya alemê muhîmatê rind bike, yê we jî rind bike, gumana xelqê alemê ya Rebî tu heqê xwe kî. A de çewe bira xeyr be. A de wele. Nav xêr xaltê? Navê me Esmer. Xaltiya Esmer niha tu ku derê? Ez gund gunda me gundê Heçmûd. Na na yan tu derî mala kê tu derî malê? Ez heme mala qîzapa xwe. Ha qî me ter mala qîzapê xwe. Ez diçime mala qîzapa xwe. Ji mal tê tu derê mêvandarî. Mala xwe tê me ez heme mala qîzapa xwe. Wa te alav malav jî xistî destê xwe. Ew xwe tevdgîra xwe dîtiye te heme mala qîzapa xwe. Adem mala bûkê min qeyê min gişke jî Îstenbolê ne. Giş Îstenbolê ne. Erê gişke Tu tu xalo ne? Em ez xalo endirdon. Erê em her tene endirdone. Car caran hatê ne werê? Carna têne yek bûk têne em bêjin şixul mixul dikin havînê yalîm çêle mêle ku dikin darê lê dixin diçine. Diçine îşkûca xwe. Belê tu jî derî ba wan. Ez jî girî ba wan im welle. Ê ka Stenbol xweş ya gundê te xweş? Ela ez gundî Stenbolê ne. Daîmî Stenbolê ki me bûkî xite bûkî gencê naynî poşê te bûne eynî bazara bûne. De kuca gider merzele haydê gider bazara sahîm bûne ma te neket û. Ya me merê di nava çar dîwara de ye. Di apartman apartman çar di wela sebra merê nayê. Li gund merê derdikeve gundê xwe digere. Dewarê merê heye, heywanê merê heye, cîranê merê heye. Tibê merê mirîşka xwe re ureşmîş tu ye, heyanê xwe re ureşmîş tu ye, mala xwe re ureşmîş tu ye yanê. Wir cîran cîranan nas nake. Çine tu qezê gere ew ne ci riketine kiraxtînî. Genca xwe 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 kiriye o mîro di nexewitî o rûdinînî bûyîn o rûniştandinê em kalpîr vir dajîye ser ne kazû. Kazû zone sona. Ka xaltiyê xaltî divê çi? Em xwe re kêf dikin şikur. Were li gund. Arî em gund in. Şeş bûkê me ne, şeş kurê me ne. Giş ke Stenbolî ne. Hem ez im êşê min e. Wele tu tu xalo ne he? Arî ez xalo ne. Şikur çêleka me he, golka me he, şikur Ovo me heye û bavê xwe re em xwe re şikur kêf dikin. Yaw zarok geda ku jî kurek we jî li ba we baya baş baya. Min got kurek te jî li ba te ba baş bû. E wele kurekî ca min ya diha rind û diha rind û tune. Bûk nahêlin qîzê xelqê nahêlin. Qîzê xelqê. Lawik raştî ew biriye he. Lawik da biriye lawik da biriye. Qe me nas e. Ma Nav xêr e xaltî? Navê min? Erê. Navê min ez Hacî me, çûme hec, navê min Hacî Fîdan e. Navê mêrik Behrî ye. Erê ha ha me. Ha Hecî jî ya. Ê baş e Hecî mesela hukmê te jî tune bû te bûkê bigota ez nahilim te here bira kurê min ba min hema yek. Bûke cem min nesenî nesenî. Hukmê te tune bû? Na na ez feqîr im. Ez wele ez bûka xeber nadim. Ez dêm bira min kêf bikin xwe re kêf bikin bixwin kêf bikin. Zemanê berê av tune û agir tune û çox ku nan. Ana rehetî ne werê? Eme na rehet xwe re kêf dikin. Wele qernegutî çêlaka me heye, golka me heye, ava me heye, bûkê me hene dîsa bûkê min şikur kurê me heye, qawî heye. Hanê bûka min e. He bûk gund heye? Awa awa yek awa. A çi tune? Ya ku bûk tune ez bûkê min vira hene bûkê min vira tune lê dilê min lê dimîne da. Ê bak ka ecî ka tu jî were kerem ke tu xêra tu ye. Ev hevalê te ye hevalê te ye. Ew hevalê min e. Halo merheba. Sağ ol teşekkür. Çawayê baş e? Çavar hatine başin Xwedê yardımçıyê we we. Me gişa bi xaltî divê kurik giş çûne va bûk me dî bûk li vir e. 18 zaran 18 çocuk. Maşallah. Heciyê te 18 zarokê aniye. Erê 18 zarok. Ay maşallah. Min jî min jî serî li diya xwe mezin dikirim digot diya min 10 zarok anîne wa bera diya min bibî saha binere binere 18 zarok aniye. 18 zaniye 18 zaniye. Çend law çend keçin? Şeş lawikin. Erê. Sê keçik man ne hev. Ne hev. Mirine. He rahma Xwedê li wan. Erê Xwedê ji te razî we Xwedê tu ser çavan re. Çavnêşe çavnêşe. We bira xêr we. Heciyê pey we bûn ha tê kewne berîş tişte we. Wala destê xwe jî serê mixe destê xwe jî serê mixe. Destê xwe serê vana nexe. Baş e hecî. Ew ê karê me îşê me her tim. Navê Mihemed e. Ey ez qurban. Heciyê wa destê xwe jî serê mixe îca pê ve îşê min tim û daîmê rast bimeşe. Êwa hûn dûr herin. Ê me gişe înşallah. Ê baş e hecî. Pêxembera zane bê tu çûye hez çiyayê Nûrdagê çî hela gişkî jê re behs bike û hestiyê meriya tek teno çû hat. Ev wele. Jê hatiye hecî. Hew. Ê heciyê baş e em zêde we negirin hûn derin mêvandarî. Baş e oxira wa xêre be. Mala wa ava. Te bîne Xwedê we razî we Hezretî Elî têkeve riya we gişka xatirê we. Ser çava ser çava ê me gişa baş bîşere. Oxira wa xêrê be. Keko merhaba. Merhaba abi. Çawa hûn baş in? Çok şükür abi baş. Tu çanî? Bila sax be. Me dar destê te dî tu şivaniyê dikî ya ji bo kûçika ye? Wele li şivaniyê jî dikim ji bo kûçika ye jî. Ji bo kûçika. Herê belê. Ji bo her diya ye jî. Herê belê sale. Gund ji xwe bê kûçik nabin. Nobedarê malê ne. Malê diparêzin. Ne were? Wele vira jî gundekî yanê gundê Serhedê ye. Gerçekten gur jî hene bûna kûçik jî xayî dibin mesela bûna wana. Çine ber pêz ber heyana. Mesela keko qe gur daketiye gund hatine ew? Wele li gur dadikeve gund. Ama ji berê malê dûr hene gundê me de mesela jorî têne wan dera. Pek orta gund de. Ek na bulunmuş nan se hene mesela. Hûn ji kûçik divên se he? Em dêjin se. Mesela malên talde be ji derva gund be ew gur tên wira he? Tabii gur tên wira mesela hevalê min wa vide volkan wê derîs mesela se wiya par gura hilda bir. Mesela tên dibin. Çi wî gura hilda? Se wiya kûçik. Kûçikê wî he? Tabii kûçikê wiya gura yani dibin mesela malê wana. Yani kûçik dibin çi dikin dixwin kûçika dixwin? Yo dixwin tabii. Valla saxî saxî dixwin. Min got qey tên teyî pez mez bin, mirîşk bin. Na zê belê bîna wî tune. Bîna wî tune zê nakeve tewla ku ji bîna gur hebe li dikeve tewla çi meseleke ye dêje gotiye gur gotiye sê tu bîna xwe bide min ez ê çavê xwe bime te mesela. A sê jî gotiye na ku ez bîna xwe bime te lê belê tê dikevî tewla xerakî. Dinya te nikare. Ha bî belgesela de çiqa mesela ek dike bîna gur heye yan bêhna gur tune ku bêhna gur heye mesela eva tewla me ye. Lê belê ku hew ya dûrî malê ye jî mesela yê bata tê kete dîrek. Ha ha. Baş keko li gund tu çi kar dike, çi heye, çi tune ye, rewşa te çi ye? Çîftçîtiyê dikin. Yani cotkariyê dikin. Cotkariyê dikin. Çawa ye cotkarî çawa ye? Wele zehmet e. Lê belê pir zehmet e yani ev. Zehmet çi ye mesela? Zehmetê wê çi ye? Zehmetê wê mesela misal ser vira bêjin, ser gundê Serhedê bêjin yani mesela zîpikê lê xist yani baran pir barî. Gi xera bû mesela a niha pêşiya me axlê ve ye. Cotê bibin mesela mezît biha ye. Toxim tune mesela ca gi pere va tê stendinê wekî ca ku em jî mesela yani ek nawe nayê ev kirin mesela cîkî nayê gotin mesela nayê Giş mesrefê tu divê ya debara xwe merê zor dike. Mesrefe ji nayê gotinê jî derekî mesela em vê çîlê dikişînin an xwe ji dûnin mesela me xwe erdê xwe daye av. Erdê destê me de kal bavê me de û me da av. Hemû avê dixwin mesela. Dokê me yardimek nedît mesela. Yalê dewletê de. Alîkarî nake. Alîkarî nake. Ha ça alîkarî dike? Mesela te re ça bêjim abê yani eka te hewe nav dewletê de. Yani wekî dinê alîkarî nabe mesela. Te alî wan be tu bi wan re bimeşe alîkarî didin te. Tu bi wan re nemeşe alîkarî nade te. Belê îsan e. Çimkî çima ya sîstem îsa bûye de her tişt biha bûye mesela her zehmet e. Toxim me toximê îsal qet tune mesela devlet mesela yardimekî nadê ekekî nake. Ha me em şa dikin mesela me dêjin bira mesela devlet destekê bide me. Ha îthal dikin mesela. Ha heta îthal dikî destekê bide mer eka xwe topraxa xwe mervê xwe mesela biyan belediya Qersê jî ya her nêresî olursa. De ku destekê bidî aha nabe mesela îthal na. Xweta erê piştgiriyê bide hewceyê îthal mîthal û nabe hûn ê ji debara xwe xweşî pê bikin û mesela wek te got mazot wan buhayê ya em bivêjin zeviyê we zeviyê we çi ye genim e ceh e? Ceh genim û. Ceh e ceh e mesela ceh em bivêjin îro çi ye? Îro? Kiliya wê bi çi ye? Îro kiliya wê ya yanî milyon nîvek du milyon belkî zêde be jî. Xweta piştgiriyê bide ew nabe milyon nîvek ê bibe 500 bibe 700. Tabii. Wê çaxê kesek bixwaze ceh bistîne ew ê jî bi arzanî bistîne. Her tişt bi hevdû girêdayê ne were. Mazot buha be ceh jî buha dibe. Tuxum buha be ceh jî buha be. Ge ew erzan be ceh jî erzan bibe û genim jî erzan bibe wekî di jî. Em dibên spas mala te ava. Teşekkür dikim abi. Xatirê te. Merhaba ji we re. Merhaba abi. Hûn çi dikin niha ya? Hûn pêşbaziyê dikin, pêşbirkê dikin. Wele em bi xwe re digerin nigiyan berfê dixin. Bisek hespê hespê kê ewil tê kê bezayê? Wele şu anda ev tê. Ê te bezayê? Ê ê ew yanê tê a ket. Kê ket? Ew ket. Ew dibêje hespê min hespê min bezayê rast e? He? Divê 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 ê min li pêşiya gişa dixe rast e? No. Wele. Wel. Tu li pêşî dixe qe? Erê. Wele. Wel. Em ê çendakî dê em bîstek dê binerin hela bê ê kê pêş dixe. Ya bêjim ev tu wer ser siwar dibe rehet e. Erê. Wele. Wel. Ev piştikê wê tune ne? Hala bis vana dem merê nak qert navê ne? Na. Qert navê. Ka biseke cem kê keko. Ez tişkî ji te pirs kim ya. Ev ê ser veya hûn çi dibêjin? Eva berzîn em dojin heva. Berzîn. Erê. Ev ser piştikayê hûn divên berzîn. Erê. Babo hespê te nasekine. Hespê te nasekine. Kêfa we ev e li gund he? Wele kêfa me vê gavê dest me de ev maye. Ev hesp e? Erê em hespa siyar din li kêfa me wî ji pê re tê. Îcar tişkî pirs nav xêr keko? Navê min Oxir. Oxir mesela ana ez dimeşim hema hema bêheya çongê berfê ye. Ev hesp çawa direve nav vê berfê? Wele hespa ra sorun nîne hesp direvin. Wele hesp direvin. Ê we ji ne xema we, hûn ji xwe li ser in, ne were? Wele em xwe ra ser em bikevin jî berf e em cik dana. Nayşe? Na me ev nayşe. Wele berf e me ev nayşe. Li gund hûn karekî dikin heye? Wele karê ku em bikin em hespa siyar dun em cana hol dilîzin. Hol çi ye? Hol top top dilîzin em. He top dilîzin. Yanî karê we ev e. Wekî tu kar tune? Na karê me da tune başka. Wele kêf kêfa we ye. Wele kêfa me ev e. Ne were? Erê em jêr va berdin hespa. Bes ewilê çend gotina bar bikim dûr e ya keko kara were. Tu jî vir diwere. Tu jî vir Ez nika bimeşim. Merhaba ji te re. Merhaba abi. Çawa ne baş? Wele spas dikim tu çanî? Sax be nav xêr. Navê Mokan abi. Êkî jî hespê ketibû tu bû? Erê. Çima tu ketiya? Hez nikisî. Nikisî yanî çawa? Nigî Nigî wî he, nigî lukumî he. Erê lukumî. Ha ji ber vî havî ket. Erê. Ev wa dicirifê çima ji serma ya nigî wê şê? Teze derketiye qe me dernexistiye. Ha. Ji ber vî havî wa dicirife? Erê. Ha ê ka tê çi bikî ji bo germ bibe? Tê wî baz bide. Erê baz dide. Divê hespê ê herî hêja û beza ev ê, ev heval divê. Rast e? Rast e eva urxe ma re nikare bireve, eva dimeşe. Eva ya dimeşe? Erê. Ê tu pê direvînê wa tu dikevî jî he? Nizane. Ê de baş e dixwaze hûn ê ji ku werin hela heta vir kî berê were vira? He? De belê. Em ê li belê temaşevanê me hêja na hevalê me çûn ew ê hespa baz bidin pêşbirgê bikin lê ez bawer im ev hespê heval digo ez serî têm merê wa lê neri jî hespî wa xurt e qelew e ji ber vî ez bawer im ew ê yekemîn were lê ê dinê jî çû çû bi xwedê. Wele heta avira heye van derna. Ev hesp çawa di nav vê berfê de direvin mere şaş dimîne. Qey fêr bûne hîn bûne. Ka bê çawa îca wa evalê me ketin rêzê belê. Xelatek me heba me xelatek jî bi wan da ê yekemîn xelat tu neyî lê bi xwedê. Belê. Kanî. Ê spî nû hatî jî jî ez dibêjim hîn xurt e zêde nebetiliye. Nabikeve hay nabikeve batil bêderamed keve Nabikeve hay nabikeve sirtêl sivderamed keve Nabikeve hay nabikeve batil bêderamed keve Nabikeve hay nabikeve sirtêl sivderamed keve Soza min Zêde hespa jî nebetilîn guneh e ya. Xwedê va ez dimeşim ez wa dibim wa dibim. Nabê ew rebena. Tu Te ewil hat yekemîn hat ne were oxir? Wele ez pêşî hatim. Pêşî hat ne were? Ê baş em dên seheta te xweş. Xadiş te razî be. Baş ê de hûn kêfa xwe min herin em jî gund bigerin. Bi xatirê we vê gavê. Temam hadi xatirê we jî. Dîsê dibû ku em ber we diwerin ha. Ha xatirê we. Bextê te me kadî were dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema lê nazo. Tu çi digerî li bo min bêje dora havîl kuçema dora Alo merhaba ji were. Merhaba, merhaba. Hûn ji ser çava re hatine. Hûn baş in, rind in? Em baş in, bila me hûn baş bin. Em jî baş in, gumana Xwedê. Li gund çi heye, çi tune, hûn mezinê gund in. Gund, ev zivistana me aha derbas dibe. Em heft meha binê zivistanê de ne. Heft meh? Heft meh lê. Xalo nav xêr? Navê me Heyder. Xalê Heyder zaro çend in? Zarok gelek de 12 zarok hene. Maşallah. Zarok gelek. Ew çax nevî jî pir in. Me qîzik dane mêr gede mane yani erê qîzik çûne. Erê. Lê cem wer gund in ya li cîkî din in? Hinek gund in, hinek cîkî din in. Bajaran e? Erê. Stenbolê ne em bêjin vira Qersê he. Karê çi dikin? Karê înşaat dikin? Ê karê dixewtin ew jî karê înşaatê dikin em bêjin debara xwe dikin yanî şer yerinde. Belê xelo ji te jî merheba. Merheba ser Çawa baş in? ser seratine xêratine. Sağ be nav xêrê de be nav xêr xelo. Sağ olasın. Navê te? Navê me Ekrem. Xalê Ekrem, ka tu ji me çi bibêjî? Ez çi bêjim? Gund berf e wek em dirin heya çongekê jî heye. Em heft Heft meh xalo go berf e. Doğrîdir em heft meha binê berfê Mesela ew erê ew heft meha hûn çi dikin? Devamlı para dine yiyecegi, içecegi. Tamam. Doğru ya. Mesref e. Mesref pir e. Mesref pir e. Hayvancılıkê dike. Hinek ayê dewarê wî heye, hinek a tune, hinek feqîr in, hinek çok zengîn in. Yardımiyê dine hevdu. Ê mesela em vêjin rewşa wî baş be. Baş. Ê xizan bi alîkariya wî dikî yan? Ha, alîkariya wî dikin, yardimiyê dinê, destekê dinê. Nexweşiyê wî heye direvîne doktora. Zaf gundekî zaf xweş e. A tişkî di bipirsim xelo gund giş merivê hevdû ne were ji bavkî ne were. Ki kurapê hev in, pismamê hev in, aile ye. Yabancî tune. Navê vî gundî gundê Hecî Miho ye. Ew ji navê ji ku tê Hecî Miho kî ye? Hecî Miho kalkê me ye. Kalkê we ye he. Kalkê me. Em gi toretma wî ne. Erê. Devê va çûye hec zeman de. Çawa xelo? Devê va çûye, devê va çûye hec. Hatiye ev gunda qurmîş kiriye, ema se navê Miho ye, ji gundê Hecî Miho. Ha. Hecîbûna wî bi devê ye. Hecîbûna wî peyatî devê va çûye. Çûye hecê he. Şeş meha rê çûye. Erê. Wê çaxê hecê xwe Xwedê hecê wî nesîb ke wê çaxê hecê xwe kiriye. Kiriye, pişt re hatî gund ava kiriye. Heh. Berê gundî ava kiriye. Berê gundî ava kiriye. Navê wî Hecî ye. Berê de jî Hecî ye. Ji hecê xwe dewam kiriye. Ev kalkê we ye. Kalkê me ye. Yanî mesela kalkê we ye ya bavê kalkê we ye? Yanî çend bava derê? Hema bavekî de toretmiş wî ye. Bavekî de. Yanî nêz. Tu sê birayê wî hewne. Tu sê birayê wî hewne. Ayna qîzê xwe dane hev du. Dane fetê dane qîzê birayê xwe ku kurê birayê xwe re xwestine. Isa gund hev toretmiş ye, gund zêde ye. Pişta devê ve şeş meha çûye hec. Navê wî Miho ye. Eva navê gund danê gundê Hecî Miho. Naka navê gund gundê navê berê Hecî Miho ye yê naka dê Verimli Köy. Verimli bi Tirkî ye lê Kurmancî Hecî. Rind e an dîsa rind e gundê Hecî Miho ye. Belê belê Şirîn. Mala Hecî Miho jî ev ev xaniyê hanê hene. Aye xêniyê wî ne he? Erê erê ha. Ew xaniyê wî ne. Yanî me nikare bêje ew xêniyana sed sal 150 sal hene ne were? Zêde zêde zêde. Torun morunê ona em gi torunê wî ne gelek meriyê me yê ona gi pêva çûne Stenbolê. Em yaşlî jî xwe re vê derê ne mesela heywancînî tê dikin mal malê xwe dinêrin biharê jî em rezberiyê dikin motorê me hene em eraziyê me eraziyê xwe davêjin nan ceh genim davêjin wekî din tişte tune. Mesela alî Îdirê û alî em bivêjin Bazîdê wan behs dikirin digot em derin alî Qersê Em derin zozana. Em dertîne zozan. Zozanê me jî hew ya lê hanê hûn. Me anî hat ava me tune. Sontaşê anî hat erdi veda. Sontaş lê xist av derneket. Av kêm û yanê yê tersiz û. Derne me zozan da gundek em jê re dê Tirkmaşênê. Me girt hat ere ew xwe da zozanê xwe da me av aniye av naka em dînin dine heyanê xwe milet pê geçima xwe derbas dike. Belê zarok êwe xalo êwe ji Stenbol in. Zarokê me gi Stenbolê ne, bêkarê me hene, vera qelin pir bayê ye. Em dixwazin qelin nestînin. Em dixwazin qelin nestînin, yasax bikin. Xortê me gele bêkar mane. Helen çi distînin mesela? Heta 5 milyonî jî distînin, heya 30 distînin, bîsta distînin. Em ji vir band dikin û em dibêjin qelen yanî gunehê wan xortana jî di stûyê wan de ye ne were? Tabî tabî ew gunehê wan xorta bavê qîza tê xastinê. Ya jî mesela em bibêjin xelo meznên meznên gund li hevdû bicivin û bibêjin em ê ev edetê rakin rolê. Îdî îdî bera qelen tune be. Mesela hûn ji xwe di nav xwe de tişkî wiha çêkin ew ê baş nebe? Dihar baş, dihar rind, dihar rind. Tu qelin bine rakinê daxwast we. Ne mutlu du. Ya ka mezin gora kesî no ke. Ma vatê mezin awa xalo ye, a xalo ye. Egiş lewdû rûnên rokê û bibêjin ev gunehê van ciwanana dustê me de ev qelen em ê rakin. Esan erê wele. Belê înşallah em dibêjin qelen ez bibêjim ji we re. Qelen li hêla Amedê, Mêrdînê, Batmanê wan nemaye ha. Tabî tabî. Nemaye rakirine. Em ê jî vira hildin, em ê jî vira hildin. Em ê da qelin de em nav nastînin. Wele Em ê qelin binne heldan. Wele guneh, wele guneh. Wele em ê binne heldanê. Xarê fersendê bide. De înşallah em jî bibin sebeb. Înşallah. Ser çavê me. Em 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 jî têkevin xêrê înşallah. Ê verê baş e xelo. Em dên înşallah rok berî rokê hûn qelen rakin deka îcarê em ê bîskê li gund jî bigerin. Amîn ser çavan. Xatirê we. Em xwe miqate be. Ser çavê. Navê te xêr? Navê min Şirîn e. Şirîn e, vay tu çi şêrîn e law. Tu wek navê xwe şêrîn e ha. Navê te? Merve. Merve. Hala xorta wer vir. Navê te çi ye? Berat. Berat e. Ê te? Devrîm. Devrîm na wî çawa devrîm na devrîm e xweş. Xorta tu çi dixwe? Yemek. Tu birçî bûye? Tu birçî bûye? E. Kê te çêkir ew ya? Ana min. Ana te çêkir? E. Dersê we çawa ne? Dersê we çawa ne? Dersê we çawa ne? Mekteb çawa ye? Ders baş e? Rind e? Erê rind e. Ha baş e. Ka ê nû hat ala sorê ala wer sorê wer virtî jî. Were sorê wer wer. Cilê we giş navê te çi ye sorê? Hevîn dest bir. Hevîn e navê te? Navê Hevîn e. Hevîn e. Ecar ez wer pirs kim. Ala min li min gudar bikin. Derzê derzê ê herî baş ê dixebitê kî ye nava de? Ders ders ders. Kî jê xweş? Tê ye? Ê baş e. Nava de dengê wan ê xweş kî ye? Ka nê dengê? Ka kî zanê? Ew e. Şerm dike, şerm dike. Ê de baş e. De baş e herin dibistana xwe me got silav kê ji we din. Hadê xatirê we. Hadê xatirê we. Hadê. Roderket qêza gunda lê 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 rindikê Zema zemanê rinda way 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 qurbanê Dilê min Hûn ji ku tên hûn derin ku? Em çûne ser nexweşekî. Ha derbasî be. Erê emrê te yê dirêj be. Navê çi ye hecî? Ha? Navê te çi ye? Navê min Sefûre. Em bêjin xaltiya Sefîre çend zarok in, zarok çi dikin, rewşa wan çi ye? Zarê me? Erê. Zarê min çar gede ne, çar keçik in. Wele. Wele. Li cem te ne, ba te ne? Erê, na Stenbolê ne. Yekî vira cem min tenê ye cem min e. Ez kalê mane, bûkeke mane û de. Zarê em dipirsin zarê giş çûne Stenbolê ya. Gi gi diçin gi. Ma ji wan navêjin xêrê hûn Stenbol çi dikin werin gundê xwe werin ba me. Ez de cem çok bira bêne em hez nakin. Bira bêne em hez nakin birayê min. Zeman hesab ge. Lê zeman hesab ge bavê min. Bûk bûkek ba te ye? Bûkeke cem min e erê. Nava te bûkê çawa ye? Ev jî şikur rind e. Baş e. Erê şikur baş e rind e ji xwedê îşê te jî lê bîne yê wê jî. Dewar hene hecî? Dewar hene? Çêlek. Ça ça ça. Çend in? Jî hene şikur tanî me jî hene. De ez hesa nizanim. Min nexandiye ez hesa nizanim. Nevî çend in nevî? He? Neviyê we çend in? Çik? Neviyê we torin. Nevî? Nevî şikur gelek in. Gelek pir e he? Erê yê ku ra yê qîza qe hesa nizanim. Wele jî bile jî. Merheba ji te re jî. Heciyê çima tu fedî kir? Şerm neke cavan xeber de. Şerm kir şerm kir wele çi. Ji bo çi şerm kir? Lavo. Ew kî ye? A jintiya min e. He jintiya jintiya de çi fedî kir? Ji şermoka çok. Şermok wala. Er şermoka dayim çav min. Ê de baş oxira wa xêrê be heciyê. Ser çavan. Nav xêr? Navê min Şêner. Kekê Şêner îro em hatin gundê we. Belê. Ji ka gundê we çi heye çi tune ye? Çend mal in mesela? Wele gundê me gel e mal in giçûne Îstenbulê bar kirine giçûne qurbetiyê bel. Niha li vir tu çi dikî? Bûn bûşin em. Em bûşin. Tu vala yani? Vala ne saatekê diçin çarpêş heyan ne. Wana alif dikin boş. Qaweke me bira qawê de rûdinênî. Wele. Wele sohbet mabet dikin ew. Heta em bibêjin buharî havînî ye. Buharî havîna me ma fûl isan e. Havînî buharî jî naxebitin? Dixebitin çiftçîtiyê dikin da zeviya direşîn ema sirf cihê gênim direşîn. Zevî çi ne? Zevî hûn çi? Cih e yê ji genim e. Genim jî îsal biriya. Çima? Sirf gelireke me ser cih e. Erê wele ser cih e. Ah wekî ne wîlaf mûlafê ji bo heyîn afê dersine em direşînin. Ema sirf destê me de cihek e. Ê baş keko. Gotina te dawî hebe ez wiha jî bigirim û jam derkevin gund jî bigerin sikak mikakê kuçe miçe. Wele gotina min çi bêjim ez. Bira rindî we, bira başî we, bira xas we. Edelat, dirust, eşitlik, em eynî hev bin. Tirk, kurmanc eynî hakim. İnsan e. Hakim, hakim Tirk ra çar davranmış te bira min ra jî sa davranmış e. Bira başî bi rastî be. Miletên Kurd û miletê xwedî vîjdan giş ev tişt dixwaze bi rastî. Em dibêjin keko mala te ava. Mala te jî ava. Em spas dikin. Ser ser çav ser herî min ratine. Çavnêşe. Tişkî dijî ew e birayê te hazir e. Sax be. Sax be mala te ava. Belê temaşevanê me hêja. Bi rastî em jî xwe ta dikevin rê em digerin gunda. Riya gunda em rast tên em nav xwe de em dibêjin em hevalê me yê kameraman falan. Girê xerab be em divên ev gundê Kurda ye. Yanî ev hişmendî me re çêbûye yanî veya bi rastî jî ne gez qerf dikim yanî ne were ye heyra. Yanî xwe ta em tê me ser rê asfalt bi xweş be em tên riyekî xerab em din ev rê riyê Kurda ye. Tiştê hevalê me got bi rastî jî em jî bûne şahid. Em dixwazin strankê bibêjin dengê me xweş in pir pesnê xwe dan hela me binerin bê çi xwe dengê wan xweş ye ya na. Ez bawer im ew ê dengê wan xweş be ji ber ku serhedê dengê wan qirika wan gewriya wan Gişa baş û rind e. Îca ewilî em bibêjin merheba. Merheba bê. Niha ew hevalê me yê ser hespê hûn bûn ne were? Erê. Yek jê tu bû. Ê yekemîn hatibû tu bû ne were? Erê. Erê san. Îcar we got em ê strankê bibêjin. Berî strankê em çend gotina me dûr bikin. Mesela li gund çi heye çi tune hûn çi dikin roja we çawa derbas dibe? Mesela. Nav xêr? He Metîn abi. He Metîn. Mesela wele em sê heta êvarê heyîn re uğraşmıştın. Erê. Em heng xelas dikin xwe re ez pava wextê derbas dikin ema siyar dibin. Erê. Diçine cem hevalê xwe xeberdanê dikin. Esa wextê me esa derbas dibe. Her ro heman tişt e ev e. Vî hawî derbas dibe. Erê esan e. Karê me ez. Niha erebe tê em waya rakin. Erê. Heya erebe herê em ê jerê em jî xwe bidin alî. Em ê strankê vêjin. Strana we Dengbêjî ye ya na? Ya awazê bazî de ye abê. Awazê bazî de ye. Erê. Ha. Baş e. Demalê ye. Baş e. Ha awazê Qersê tune? Na awazê Qersê tune. Ê de belê em ê ji kê dest pê bike ewil? Ez ê dest pê bikim. Ewil belê. Ka yek du sê kerem ke. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Carek nêrî dûr keniya dîsa winda bû. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Carek nêrî dûr keniya dîsa winda bû. Li pey ketim min ezanî Xewna şevê bûm, xewna şevê bûm, bavê min çûx negihîştê min, xewna şevê bûm. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Carek nêrî dûr keniya dîsa winda bû. Li pey ketim me nezanî xewna şevê bû, xewna şevê bû. Bavê min çû wax negihiştimê forsa berê bû. Yara min yara min sebra dilê min. Niha em ê bernama xwe biqedînin û em ê xatir ji we bixwazin. Belê bi rastî jî em ji mazûbantiya gund pir bi razî bûn, pir memnûn bûn. Em pir kêfxweş jî bûn. Bi nasîna wan jî û bûn mêvanê wan jî em bi wê jî kêfxweş bûn. Lê belê wek her bername demek me heye, wextek me heye. Ez zanim destê we ji me nabe, destê me jî ji we nabe. Lê divê em bernameyê biqedînin. Belê ji vira, ji Qersê em dibêjin bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.